Ez behsa vê mijarê zêdetir gelek ji kandîdên lîsta 275 ya Partiya Demokrata Kurdistanê li sinorê Dihukê û Zaxo ez behs bikim. Birêz Hebîb Hacî kandîdê partiye bo hilbijartinên Perlemanê Iraqê ku payekê rasta xwe dê ji Zaxo di gel me de bû. Birêz Hebîb gelek spas ku gel me de partî hemî dema şanaziyê bi dîrokê dike çunkî dîrokên cuda cuda de şer bû bi destxistina mafên gelê Kurd yên rewa kirîne çek hatiye guherîn. Çekê destpêkê ez behs bikim pêşmerge bî tu û heta nûke jî di warên cuda cuda de hîn xizmetê dikin. Temenê te çend bî wextê te çekê pêşmergatiyê hilgirtî de heta bigehîne vê qonaxa nûke? Temenê min 17 salî bî. Ez tebîî Hebîb Hacî Gulî me xelkê Devera Sindî û Guliyan im. Kandîdê jimara 12 me li ser lîsta ser bazna Duhokê li ser lîsta jimara 275 a Partî Dîmokratê Kurdistan lîsta Şehîda û Avedaniyê û Aramiyê. Rabûrdûa min şahidê ayinda min e. Xudan komeka şehîdan im, kadir û pêşmergekî 46 salî me û sosê didim Xwedê mezin û miletê xwe bergiriyê li mafê destûriyê Herêma Kurdistanê bikim bê tirs û lerz û hemî hewl û xebata min dijî zulm û zordariya li Herêma Kurdistanê têdkirinê dijî wê zulm û zordariyê bim. Nwênerê rasteqîne, nwênerê rast û dirist û rasteqîney gelê xwe bim, bo bi destveînana mafê xelkê Kurdistanê û çareseriya kêşa moçêt moçexorêt Herêma Kurdistanê û pêşmerg mafê pêşmerge û zîndaniyêt siyasî û mafê afret û kêmendam û qutabî û lawêt Herêma Kurdistanê bi hemî çîn û rexêt Kurdistanê ve xwe firoş nebîn beramber malê hemî dinyayê û dakokîker û bergirî bergiriyê li mafê miletê xwe bikîn, nwênerê rasteqînê gelê xwe bim û erkê serekiyê mijik pêşî Pêşî em heger bi ser bikevîn û Xwedê hez kir biçîn Bexda, pêşî hemî tiştekî li gel kutlê dîtinê di Kurdistanî bi êk bigirîn û bi êk deng û êk reng biçîn bo Bexda li wê rêjik em hemî bi êk deng daxwaziyêt miletê xwe û mafê destûrî û yasayî Herêma Kurdistanê Hewl bidîn li gel aliyê dîtirê kutlêt erebî bo cêbecêkirina destûrî û destûrî û madê 140 û qerebûa van ziyanlêkeftiyêt pêxemeta van rijêmê diktatorêt borî davêt gor be gor em xwe bikîn êk deng û êk reng jik ez bawer dikim ji her kesekê dengê xwe bidit min peşêmanê dengê xwe nabe. Gelek baş e. Berêz Hebîb yanî ji temenê 17 salî û heta nû kekî. An ez berdewam bim. Temam. Ez de pirsyara ji te bikim da zêdetir bizanî ka çawa we xwe amade kiriye. Çekên cuda cuda çunkî çekê li destpêkê we her girtî li 17 saliyê gelek cuda ye şênûke. Hemî dema jî hîn xwe amade dikin. Lê ez behsa beşdarîkirinê bikim. Hîn weke Hebîb Hacî Gulî ku çavê we li dengê xelkê Zax û Dihûkê ye. Taybetî jî genca. Hîn çawa wana tê digehînin? Peyama we bi wana çi ye? We şer li çiya kiriye ne nûke şerê we berev perlemanî di nava civata nûnerên Iraqê ye. Hîn çawa çaverê dengê wana dikin? Baweriyê çawa bi wana dirist dikin? Ev proseye çi ye di gorankariya dirist bikin? Wallahi banî hewlên me tebî rastiyê me ne. Yani ew rastiyê ber çavê xelkê li Herêma Kurdistanê û hikûmeta Herêma Kurdistanê kirîn û Partî Demokratî Kurdistanê kirîn û hewlê bo dit ev bi xwe teqrîben cihê baweriya xelkê me ye. Xelkê me rast e îhtîmal e gilew gazinde Hindek cara yê yê me heyn, yê li hizba xwe heyn, bes ev gilew gazinde hindê nagehînit ke dijî desthelata Herêma Kurdistanê û an jik hizba xwe ne. Ev aleme tengaviyê de hemî pêk ve bawer bike hazir in xwe ji gorî axa xwe bikin û gorî rêbaza Barzanî bikin û. çekî hilgirin bo bergiriya vê awadî vê herêmê û vê qewarê. Me bi xwe ew tiştêt em bişên me divêt em rast û rast û dirist bîn li gel hawilatiyêt xwe, li gel gencêt xwe, li gel qotabiyêt xwe. Em tebîî ewe ji destê me bêt em berjewendiya vî miletî deynîn pêş berjewendiya xwe. Em hemî dakokîker bîn Pêşmergatiya xwe, şerê xwe yê yê şoreşê de, yê di xebatê de em veguhêzîn, veguhêzîn Bexda di rêkê destûrî û yasayê de mafê miletê xwe bi dest ve bînîn, bergiriyê li mafê miletê xwe bikîn. Yanî ew xizmeta hatiye kirin ji aliyê hikûmetê ve ya diyar e lê ev hikûmeta Iraqê ye. Yanî ez bi şêweyekî dî bêjim bo nimûne ez wekî Mam Hebîb bêjime te bo nimûne bi razayekê te bêjte te min bawerî bi vê proseyê nîne. Her kesekê biçite parlemanî bo meslehetê xwe bo berjewendiyê xwe dê kar bikin. Bersiva te dê bo birazayê te çi bit? Yan jî bo her kesekê axifneke wisa bikit yan jî bawerî li def nebit beşdarî proseyeke wisa bit. Heta çi rade ya giring e em bizanîn heta nûke jî zulm li Herêma Kurdistanê tê kirin, mafên xelkê rewa yê rewa têne xwarin, divê şer bête kirin bi rêyên yasa û destûrê. Belê. Belê vêca me tebîî yek ji bernamê karê me ew e em bişêne bi hêminane, bi aqilane, eqliyeteka serdemiyane li gel van kutlêt wekî dibêjin iraqî û neteweyî û şoreşgêr. Çunke em nabêjîn hemî ev kutlêt erebî xirab in. Gelek xebat û zehmet û tezhiya vî miletê kurd li ber çav digirin. Li gel Partiyê siyasî dijî zulm û zordariyê xebata kirî, îhtîmala mirovê baş û iraqî û neteweyî yê têda heyn dê dê wekî dibêjin danib mafê miletê kurd û xebata miletê kurd û zehmeta miletê kurd deynin. Em ji dê êk ji wana bîn em bişên qenaetê bi emelî qenaetê bi van kutlêt Ku di rêkêt destûrî û yasayê de qenaetê bi van kutlêt erebî bînîn, dan bi mafê miletê kurd de binên, van qotabiyê ji sala 2014 heta vê gavê ew ji pêxemeta siyaseta nedurist a van kutlêt erebî û hikûmeta Iraqê nehatîn damezrandinê bîn sebebê tindê boca Herêma Kurdistanê birî, mîzaniya Herêma Kurdistanê birî. Hindek îmkaniyetê mehdûd li ber destê hikûmeta Herêma Kurdistanî bî neşiya dest bi damezrandina bikin, hewl bidîn mafê di van derçûyêd zanko û peymanga neyên xwarinê bên damezrandinê, tebî heger em hindek pêngava bavên bi xwe baweriya xelkê me Dê bi me ê dike em bo bo wekî dibêjin nuênerêt wan în li Bexda vê hewl bidîn pişta wekî dibêjin pişta kertê kiştokalî keştê ewedî geşt û guzarê bikîn hindek tiştêt emelî û meydanî bikîn baweriya xelkê jê tebî ya ya Kadirêt xwe hey, hemî kadirêt hizba me yan kadirêt miletê Kurd yê vê destkeftê hemî berjewendiya xwe nadeynin pêş berjewendiya vî miletî. Çike heger em hebîn em ê bi vî miletiyê teyn. Ev tezhiya tezhiya van hizba ji day kurêt vî miletî bîne. Evî miletî jî xebata kirî, zehmeta kêşay bo azadiya xwe, bo serbestiya xwe, bo damezrandina damezraweke. Ez vê pirsyarê jî bikim heta çi radewa barî Belê. kadirên xwe heye û yên ji derveyê partî jî ku dengî bidine we Zaxo û Duhok bi giştî ya zer bit. Çimkî heta Zaxo jî bi taybetî tête gotin deng hemî dê bo partî çin renge bo lanê dî neçin. Axiftina te ser ez vê. Nimûnekê bo birayê xwe bêjim. Carê bi kêmî heta vê gavê îhtîmal e 5-6 hezar mala min Şexsî serdana wan ya kirî ez ê li gel rîniştîm xwarê me li wêrê wekî dibêjin me sohbetê dikirîn, giftûgo me yê dikirîn, danûstandin me yê dikirîn, me şerha vî wez'îya bo kirî ke ev qeyranî bi ser me de hatîn, sebeb ne partî ye û ne Herêma Kurdistanê ye, rast e me kîdeka dîaye dijî Herêma Kurdistanê taybetî dijî Partî ya tê gêranê û pîlanê dijî partî tên gêranê bes xelkê me jik. Hişyar e, çavvekirî ye, xebata partê, tezhiya partê, bergiriya partê ya deynay ber çavê dixwe. Me geleka ya gotî fermûn werin bi belge bo me bêjin heta vê gavê partî û serkirdayetiya partî û cenabê Serok Barzanî Barzanî erê misawime li ser bosteka axa Kurdistanê kire, ip îtîfaq bosteka axa Kurdistanê teslîmî dijmina kire, bes me me tebîî min nevêt ez hicûmê bibim çi ser çi aliyêt siyasî, bes wazih e il il hevdey oktoberê xelkekê layenekê çî çî 51 ji axa Kurdistanê ip îtîfaq û rêkkeftin Pêş cêşa Heşda Şe'bî ketin û cêşa Iraqê ketin, ev axe teslîm eva xelkê bi xwîn girtî, xwîn bo rêjtî heta heta azad kirî û zivrî ve baweşê Herêma Kurdistanê careka dî bi sanahî, bi îtîfaqeka bi kêmtirîn qîmet teslîmî destêt Heşda Şe'bî û hinde aliyêt siyasî û hinde dewletêt eqlîmî kir. Xelkê me vê hemî yanî wana bi xwe behsê kirî, gotî em baş dizanîn. Bes gile û gazinda wana vê bê moçeyî ye. Me meselê di moçeyî jî bo şerh kirîn, sebeb jî Mesela moçey ez vê pirsiyarê bikim yanî heta nûke jî pîlanên dijî Herêma Kurdistanê û nedana moçeyî, nedana şayesteyên darayî ji aliyê Bexdayê ve bo Herêma Kurdistanê hene. Hîn jî şarezayên biwarê yasayê ne siyasetvan in. Hîn dê çawa ji aliyê yasayî ve hewl bidin wan pîlana ji nav bibin, şayesteyên darayî di wextê xwe de bêne hinartin, ew pirsgirêkên hey temamî bêne çareserkirin ji aliyê yasayî ve. Belê, ji aliyê yasayî ve tebîî bi destûrê Iraqê de li sala 2005 ê destûrê Iraqê hatî nivîsînê. Made maweyekî yekcar zor cenabê serokî li wêrê bî heta destûr hatî nivîsînê û îtîfaq û rêkeftinnameyê hatîn kirinê li gel hikûmeta Iraqî yê hatîn ewe diyê. Mafê destûrî û yasayî yê Herêma Kurdistanê diyar e. Rast e ewana ewana yê pêşêl kirîn. Bes bilanê tu zanî wana fikreka şofînî ya hey beramber Herêma Kurdistanê çavêt wana pêşkeftina Herêma Kurdistanê ranabin. Yanî fikra wana ew teamileka siyasî li gel Herêma Kurdistanê dikin nekî yasayî û destûrî. Çunke heke yasayî û destûrî reftarê li gel Herêma Kurdistanê bikin, mafê destûrî yê Herêma Kurdistanê 14% point tiştek e. Vê dipinêrin. Ev ê hekenê wisa dibînin çunke fikreka nedurist a hey, ew wisa hesab dikin zeîfbîna Herêma Kurdistanê xweşguzariye bo wan a. Bes bilanê eve xiyaleka xav e çunke heger Miletê Kurd û hizbêt Kurdistanî bizanin evê tekenê hemî hedefa wan a zeîfkirina Herêma Kurdistanê ye, qet em destewestan narawestîn. Em jî nahêlîn Iraq aramiyê bi xwe ve bibînit heger ewana bo nehêlana Herêma Kurdistanê ye yan jî bo zeîfkirina Herêma Kurdistanê ye, bo çavê wana pêşkeftina Herêma Kurdistanê ranebin. Herêma Kurdistanê Wana û ya gotî û destûrî ji ya gotî û me ji ya gotî beşeke ji Iraqê. Mefrûz e ew ew wê hesabê bikin, bi wê hesabê bikin Herêma Kurdistanê pêşketî, ew serkeftin û pêşkeftina Herêma Kurdistanê neqlî parêzgahê dîtinê bikin, tecrûbê jê wergirin. Yanî heta vê gavê jî rast e ew ê dibêjin me 12.67% em ê bo Herêma Kurdistanê tenê lînin ji mîzaniya Iraqê. Bes esl û esas bûnîne 50% jî nahinêrin. Bi nefeqatê siyadî yê lê dibirin. Ev ev van yê yê ji per û bal dikin yê beşekî kêm tinêrin heger tu bînî lik bidê ve nahiya matmatîkî 5% ji boca Iraqê ji mîzaniya Iraqê bo Herêma Kurdistanê nayê. Ev wê 5%ê jik em ê dibînîn Herêma Kurdistanê tu berê xwe bide bi her nimûne berê xwe bide Zaxo, berê xwe bide Hevlêrê, Çi xizmetguzarî lê hate kirinê? Berê xwe bidê cot Saîdê ji Zaxo heta Hevlêrê. Ever ser ser wê 50% ye ew pênca bo me bi kem û kesrî ve, bi bihane û meşakîl ve, bi zixt ve pinêrin. Ser hindê ji re yê hêşta meşakîla bo me durist dikin. Gelek spas. Vica wekî dîtirê Hebîb Hacî kandîdê jimare 12 yê lîsta 275 ya Partiya Demokrata Kurdistanê. Hîn bi awayekî rasteqoş Zaxo di gel me de bûn. Gelek spas bû we.